بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. إذا السماء انشقت. Eger esman derizî û li roja qiyametê ew şeq bû. وأذنت لربها وحقت. Wî guhdariya fermana Xwedayê xwe kir ku şeq bibit û heq ew guhdariya fermana wî biket. وإذا الأرض مدت. Û eger erd jêk hate der û fireh bû. وألقت ما فيها وتخلت. Û ew miriyê nav xwe de havêtin û ji wan vala bû. وأذنت لربها وحقت. Wî guhdariya fermana Xwedayê xwe kir û heq e ku ew guhdariya fermana wî biket. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Ey mirov hindî tu yî tu yê bi nik Xwedê ve diçî û tu yê kiryarê baş yan xirab dikey. Paşê roja qiyametê tu dê raberî Xwedê bî vêca tu dê cezayê xwe wergirî. فأما من أوتي كتابه بيمينه. Vêca heçiyê kîtaba kiryarê wî bête te destê wî yê rastê da û ew mirovê Xwedan bawer e. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Hesêba wî dê ya bi sanahî bet. وينقلب إلى أهله مسرورا. Û ew bi keyf dê zivirite nik mirovê xwe li beheştê. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Û heçiyê kîtaba wî ji layê piştê ve bo bête dan û ew mirovê kafir e. فسوف يدعو ثبورا. Ew dê nifrînê bi têçûnê li xwe ket. ويصلى سعيرا. Û dê çite agirî da tam bikete germa wî. إنه كان في أهله مسرورا. Hindî ew bû ew et dinyayê da di nav mirovê xwe de yê keyfxweş û difin bilind bû. إنه ظن أن لن يحور. Wî hizra dîmahiyê nedikir. Hindî ew bû wî hizir dikir ku ew bû hesêbê ew bi saxî qet nazivirite nik Xwedayê xwe. بلى إن ربه كان به بصيرا. Belê Xwedê dê wî zivirîn teve wekî ku cara êkê wî ew dayî û dê cezayê wî sera karê wî detê. Hindî Xwedayê wî ye ew bi halê wî yê bîner û pirzana bûye. Her ji roja ew afirandî û heta dubare zêndî kiriye ve. فلا أقسم بالشفق. Xwedê sînd bi suratiya asoyê esmanî demê roj ava dibit xwar. والليل وما وسق. Û bi şevê û her tiştê tê de vehewiyayî. والقمر إذا اتسق. Û bi heyvê demê ronahiya wê temam dibit. لتركبن طبقا عن طبق. Hîn gelî mirova ed gelek halê jêk cuda re dê borin. Ez ji çipkeka avê bo hindek xwîna hişk, bo parçeyeka goştî, bo dana rihê, bo mirinê, bo rabûnê. فما لهم لا يؤمنون. Vêca ew çi tişta wan ji baweriyê paş vedibet piştî ayet bo wan hatine aşkera kirin. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. Û wan çiye demê Qur'an bo wan ête xwendin ew naçine secdê û baweriyê bi wî tiştî naînin yê tê de hatî. بل. الذين كفروا يكذبون. Belkî hema edetê kafiran e ew direwê bi heqiyê dikin. والله أعلم بما يوعون. Û Xwedê dizanit ka ne ew çi di singê xwe de vedişêrin ji rikdariyê. E digel ku ew dizanin jî ku ew tiştê Quran pê hatî heqî ye. فبشرهم بعذاب أليم. Vê ca tu ey pêxember mizgîniyê bide wan ku Xwedê ezabeka bi êş bo wan amade kiriye. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Belê ew ê tu bawerî bi Xwedê û pêxemberê wî înayî û ew kar kirî yê Xwedê li ser wan fer kirî, li axretê xêreka bê kêmkirin û vebirîn bo wan heye.